Belê, bi rastî carna gavên weke HTŞ'ê jî avêtin erê metirsîdar lê rastiyek jî anî holê. Ew rastiya ku anî holê herdem weke Tirkiye HTŞ'ê digot Kurd cudekar in, Rêveberiya Xweser dixwaze Sûriyê perçe bike, ew rastî derxist holê ku kesê Yekitiya Sûriyê dixwaze Rêveberiya Xweser e û tevgera Kurdî weke bêje di Bakur Rojhilatê Sûriyê de ye. Îro hemû pêkhate di Sûriyê de, çi Elewî be, Durzî bin, Xiristiyan bin, heta Sunnê weke dibêje ê nerm û demokratî xwaz bin, ketin wê baweriyê de ku di Sûriyê de du proje hene. Ev her du proje li hember hev in. An projeya Îslama Selefî, Cîhadî ku weke hevpeyman bi bermahiyên Be'siyê re jî weke neteweperest ku ti kesî napejirînin û piştgiriya Tirkiye û Qeter e, an jî projeya demokratîk li Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Îro hemû pêkhate jî em bala xwe bidênê, dibêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê ew nemûneya azadiya Sûriyê ye. Ji ber wilo em dibînin her kes diyar dike, dibêje em Rêzdar Mezlûm Ebdî dixwazin, em Rêveberiya Xweser dixwazin û armancê van pêkhate tevde îro bû yek. Sûriyeke navendî nayê meşandin, Sûriyeke nenavendî ye.